Alim dibêjin, gotineke gel xweş dibêjin, şîretekî gel xweş me li misilmana dikin. Dibêjin, Men eznebe zenben ve huwe yadhak fe innallahe yudkhiluhu ennare ve huwe yebkî. Însanî ku guneha bikê û bikenî. Guneha dike û dikenî û keyfê dike ji xwe re. Xuda Azze ve Celle yê vî însanî kê cehnemê de û yê girî. Însanî ku guneha bikê biken yê kevê agirê cehnemê de bi girî. Ve men ata'a ve huve yebkî. Însanî ku biya Xwedê bikê û bigirî hêstira bibarînê fe innallahe yudkhiluhu el cennete ve huve yadhak. Însanê wî însanê êxê cennetê de yo ji xwe re kenî. Yanî li vê dinyayê tu çi bikî te wê bînî. Wextê ku te gunehek kir û tu ser wî gunehê xwe tu kenî, neûzûbillah. Ew însan yê kevê cehnemê de û yê girî. Yê ser wa guneha yê girî. Lê ew însanê ku li dinyayê nimêj dike û digirî, Xwedê dibêje ew însanê ku ji bo min girî ez ê êxim cennetê de yê kenî. Hekîm dibêjin, alim dibêjin, La tehqiru zunûbe sigare fe inha tenşe'ibu minha ez-zunûbel kebair. Dibêje wextê ku te gunehek kir gunehê xwe biçûk nebîne. Ew gunehê biçûk li cem Xwedê gelek mezin bê. Însan çi gunehê bike gereke bitirsê. Nebêje ev gunehê ne biçûk e, ev gunehê ne mezin e. Guneh guneh e. Wextê ku te gunehê xwe te biçûk dît, neûzubillah. Ev xetereke gelek mezin e. Gunehê biçûk wextê ku werne kirin ew gunehê biçûk gelek mezin dibin cem Xwedê, neûzubillah însanî têxin di nîvê cehnemê de. Careke dî alim şîreta li misilmana dikin gotinê alima malima gelê xweş in. Dibêjin men tewehheme enne lehu weliyen ewla minallahi qellet me'rifetuhu billahi. Însanî ku bêjê dost û hevalê min hena ji xeyrê Xwedê. Yanî ji xeyrê Xwedê ji xwe re dost û hevala çekî wî Xwedê nas nekiriye. Dost û hevalê herî baş Xweda ye ji bo însanî. Dostê me yê ku welîtiyê ji însanî re bike, yê ku însanî xilas bike Xwedayê Ezze we Cel. Yê ku dost û hevala ji xeyrê Xwedê ji xwe re çêke wî însanî Xwedê nas nekiriye. Ve men teweheme enne lehu aduwen a'da min nefsihi qellet me'rifetuhu bi nefsihi. Însanê ku nefsa xwe nas nekê, ji nefsa xwe meztir dijmin û neyara ji xwe re çêke wî nefsa xwe nas nekiriye. Dijmin û neyarê me yê herî mezin kî ye? Nefsa me ye. Ev nefsa ku berê me dê neqenciyê. Bila em zanibin ku neyarê me yê herî mezin yê ku neqenciya me û xirabiya me dixwaze çi ye? Nefsa me ye. Însanê ku ji xeyrê nefsa xwe ji xwe re dijmin û neyarê mezin çêkê, wî însanî nefsa xwe demekî nas nekiriye.